Yekek ji van nû'ê şera û wan şerê ku jê re dibêjin şerê derûnî yan ku şerê ku armanc ew ye ku his û îhsasê mirov bike armanc û bo ew ku guherînê di fikr û boçûn û bîr û bawer û hizra mirov de bîne pêş. Şerê derûnî yan şerê cengî rewanî ku bi farsî jê re dibêjin yekek ji wan şeran e ku vê dawiyê ji aliyên hêzên ku beramberî hev sekinîne zêdetir bi kar tîne û zêdetir bi mifahwergirtin li ew armanc û emrazên medyayî zêdetir bi şîweyê taybetiyê xwe tevî hemû emrazê din ê şer û berberkanî. Bînerêzdar dem baş em careke din bi mijarekî din û di demkî taybetî de xizmet ve rêzdar de ne bi awayekî zindî bo ew ku em li ser mijareke din gotûbêj û danûstandina bikin. Mijara îro dîsa yê ser ew barodox û weziyet û rewşa ku li niha li Rojhilata Navrast be taybet ew ku zêdetir merbûtî me û girêdayî pirsa Kurd e. Li Rojava Rojhilata Kurdistanê li jêr desthilatdariya Komara Îslamiya Îranê de ye. Rewşekî ku Komara Îslamî Îranê nazanin li hemû awayên şer û xebat û hemberderkeftina neyarên xwe kesê ku berva jî wan difikire disekine û şerê coracor dimeşîne. Yekek ji wan nûhê şere ku me bas kir şerê derûnî ye. Lê rejîm bi çi awayekî dest pê kiriye, bi kura diçe, li bi çi şîweyekî didomîne, em ê tew hevrê û hevkarê xwe rêzdar kek Doktor Mecîd Heqî ev ê mijarê gotûbêj û danûstandinê bikin bo ku zêdetir tîşkî bixine ser vê mijarê. Kekê Mecîd gelek xêr bê ser çawa. Gelek spas ji bo te, spas bo hevalên Jîna Medya û hemû silav rê ji bo hemû bîner û bîserên vê kanalê. Gelek spas bi xêr bî. Kekê Mecîd dixwaz zanî rejîm rejîma Komara Îslamî ya Îranê bi hemû awayî şer û berbekan xebatê dike û bo ew ku li hember neyarê xwe û dijminê xwe û kesê ku bîna wan nafikire disekine. Yekek li bi rê curbecur dide pêşiya xwe û pêş de jî yek gotî meydanê rê xweş dike ku ew ku zêdetir bikare ser vî şîveyî bisekine. Ew ku niha dengo heyî zêdetir vê demê de bas tê kirin ew rewşa ku li Başûrê Kurdistanê de heye, ew rewşa ku qutabiya û mamostayên zankoa re tê pêşê, ew ne hemû bi nûekî xwe amadekirina pêşiya pêşiya neyara girtin pêşiya kesên dijberî xwe girtine bo ew ku zêdetir bikare hemberî wan derkeve. Di vî warî de vê rewşê de kîjanê hez dikî zêdetir bînî ber bas û bas bikî kerem ke. Di rastî de felsefa Komara Îslamî ya Îranê li beramberî an berarûbûn li gel pirsgirêkên civakî, pirsgirêkên siyasî, pirsgirêkê aborî û pirsgirêkên din de penabirin bi vê gotina erebî ya el-nesru min el-xewf yanî serkeftin li tirsê de ye. Komara Îslamî ya Îranê di roja bi serkarhatina vê rejîmê de heta vê govê de hemû hewla wê ev bûye piştî ku cihada Xumênî dijî netewa Kurd hat ragihandin li 28 Delawêja 1979 pê ve hemû rêyên şerê qirêja xwe dijî netewa Kurd bi kar biriye. Şerê nizamî bi kar biriye. Serdemekî de zêdeyî 300,000 çekdar li Kurdistanê cîgir kiribûn. Şerê aborî bi kar biriye. Kurdistan di rastî de dorpêça aborî li ser bûye. Heta vê gohê jî çi rê nedaye ku sermayeguzarî û bête danîn li Kurdistanê de. Di gel wê de talana Kurdistanê, talana cî û erz û dewlemendiyê Kurdistanê hemû bi kar kiriye. Ew dewlemendiyên yanî sermayeyê di bin erziye Kurdistanê talan birine bê ew ku xêrek an qazancek bo Kurdistanê hebîtin, avên Kurdistanê bi talan dibetin. Jîngeha Kurdistanê wêran kiriye. Bo mînak Goma Urmiyê bi tevayî ber bi hişkbûnê çi dibe ku lê lîtyum dibêjin hene. Ew lîtyum hem madeyeke giran hem jî madeyeke ku bo karbarê geşekirina karê atomî jî bi kar têt û bilî hindê madeyeke ku dişêtin gelek karê teknolojî geşekirina teknolojî xasma teknolojiya difaî de bi kar dibît. Ana hemû nimûneyê wan tiştan e. Teror dijî rêberên Kurda bi kar anîne çendîn rêberê Kurda li xwesmayê li Ewropa de li yeketî axarê yeketî Ewropa de hatine terorkirin. Bi sedan endam û çalakên siyasî ye partiyên Kurdistana Rojhilat Kurdistanê di Başûra Kurdistanê hatine terorkirin, rifandin û bêserûşûnkirin. Ewana hemû mînakê wan e. Piştî destpêka şoreşa Jin Jiyan Azadî de helbete berê wê jî her hebûye. Komara Îslamî Îranê pena bir de tiştekî ewa ku ez bêjimê em dikarin bêjinê terorîzma derûnî ya terorîzma saykolojîk. Terorîzma saykolojîk bi wê wateyê ku çawan li fîlmên tirsîner de, fîlmên ku tirsîner in, hemû armanca derhênerê fîlm ew e ku temaşewan heta dawiyê de li heyecanê bijî. Di vê yekê de bijî ku çi îtmînanek nebî dikanê dê fîlm gehîte kî derê, her tim li amadeyê bît ku îhtimalan tiştek biqewimîtin. Ew tiştê qelmandinê hem jî bînera an temaşewana ditirsînîtin. Bi heman şêwe Komara Îslamî ya Îranê jî dest bi kiriye li rêya terora rewanî de haleteke rewanî, serîşeke rewanî ji bo xelkê akirê. Ji bo ku yek xelk îhsasê emniyetî neke, hest bi asayîşê neke. Du, xelk neşêtin bernamerêjiyekî ji bo pêşerojê xwe bikin. Dema ku te hest bi asayîşê nekir, te dema ku te nezanî kanê sibeyê tu yê biçe ser kar bê we an ne, dema tu biçe ser xwendinê tu ne malûm bît bê an ne, hemû wan tirsin. Piştî kêmbûna xwepêşandana de, xwepêşandanê şoreşa Jin Jiyan Azadî de Komara Îslamî ew proseya bi kîmyabarankirina li rastî de bi kîmyayîkirina qutabxaneyên keçikan li şar û bajarên curbacur de bi kar anî, xasmayî li cihên ku neteweyên bindest in ve li wan hemiya li Kurdistanê. Gel vê jî îna vê dumayîtî de mamostoyê zankoa bi zorî li kar derkirin. Xasma ew kesên ku piştîwanî li wê şorişê kirine an dijî serkuta Komara Îslamî ya Îranê helwêst derbirîne. Ewane bi zor xanenişîn kirin. Gelek li wan xwendkarê ku hatine qebûlkirin bi sebebên îdeolojîk, bi sebebên siyasî li kar derxistine. Gelek rê li ewekî girtine, rê li xwendkara girtine ku biçin ser xwendina xwe. Xasmayê ew xwendkarên ku beşdar bûn li şoreşa Jin Jiyan Azadî a hatine girtin, niha teahud an soz li wan hatiye standin. Eger bên û beşdariya xwepêşandana bin, bên beşdariya meşa bin an îtiraza bin, ewane wê hemû şansê xwe yê xwendkarî dest bidin bibîne sizadan. Ne bilî wê yekê qanûnek bi nava qanûna efaf û hicab pesend kirine ku bi gora wê qanûnê de di rastî de rûtandina xelkê ye. Bi wê awayî ku bi gora dahat, bi gora moqiyet bilî ku wê bên cezadan, cezayê neqdî bêne dan, ew ê ku bijîn mehrûmiyetê îctimaî yanî li mafên îctimaî wê bêber bin. Ew gerê te ser Kurdistanê li rastî de çimku destpêka şorişê li Şoreşa Jin Jiyan Azadî li Kurdistanê dest pê ve Kurdistan li warê hem potansiyela şorişê ve hem li warê rêxistinî li her derê amadetir e ku vê şorişê her berdewam ket bibîte di rastî de dînemoya şorişê berevpêşçûnê li çend mehê derbazî bide heta wê goyê zextên curbicur Komara Îslamiyê li ser Iraqê înawe, li ser Başûra Kurdistanê înawe, yekem bi binpêkirina serweriya siyasî ya wan welatê Iraqê zextê li ser ew kir, merca li ser Iraqê kir ku pêçewaneyî yasayên navneteweyî, bi pêçewaneyî yasayên neteweyên yekgirtî ku Îranê jî vajo kiriye, ew kesên ku penaxwaz in li Urdugahê penaxwazê de hene, ew mafê wê dî hene ku wê çarçoveyê yasayî de dê li çalakiyê xwe bikin. Lê Îran ji bo ku zexta zêdetir bixête ser xelkê Kurdistanê, xwesmayê Rojhilata Kurdistanê, bi zext anîna ser Başûra Kurdistanê dixwazît rê çalakiyên hizbên siyasî yên Rojhilata Urdugahên peraberiyê lê ne, dixwazît vê zexta derûnî bixete ser xelkê. Hem bo ku tirs çêbît, hem bo ku naitmînanî çêbîtin, hem bo ku nebawerî li navbera endamên civakê çêbîtin. Ew nebûna baweriyê û nebûna dinyayê wê yekê ku sibeyê dê çi hebîtin, li rastî de dibîte sebebê ku kêşeyên navxweyî jî bixulqin. Hemû ewane planên terorîstiya rewanî an terorîstiya saykolojî ye ku Komara Îslamî ya Îranê diyar e pêştir jî berçav girtiye, lê vê govê zêdetir berçav girtiye. Bi kar dibet bi şêweyekî kolektîf, bi şêweyeke ku li hemû ragihandinên giştiyê xwe de ewana bi kar dibet. Li eger diqetê em me bala xwe da bîtin li midê wan 12 mangê derbasbû de hemû niwêjê xutbê niwêjê cum'e, hemû ew sixananiyê ku axiftinê ku Xameneyî kire, hemû ew axiftinê ku serokê parlemana Îranê kire, hemû ew axiftinê ku. Reîsî Serokkomarê Komara Îslamî Îranê kire hemû tirsandin bûye, hemû xofandina xelkê bûye, tirsandin bi girtinê, bi kuştinê, bi mafê jiyanê jêwergirtinê hemû ewane di rastî de terorîzmeke sîstematîke derûnî ye hemberî xelkên gelên Îranê xwest mayî netewa Kurd. Belê. Dem xweş ke ku te ji xwe hemû aliya bi awayekî giştî basê meselê kir. Bi taybet ew ku diyar her çawa ku te anîn ziman rejîm bi her du şîwe yanî hem li nav xwe de hem li derveyî welat ew ê emrazî yanî ew ê armancî ya ew ê şîwê berberkanî hember neyarê xwe de dest pê kiriye. Ya gelekî serindrakeş ew ye ku vê carê berwa jî yên carên pêş ew rejîm cara yekem nine dest bi bizavê wiha dike hember kesên ku beraberî wan de beraberê rejîm de disekine. Lê vê carê bi awayekî bineretî rêşê de dest pê dike. Yanî ewa tişkî gelek ecêb e Mamostayê zankoya derêxînî, qutabiya niha de wisa siza bidîn, qutabiya derêxînî û siza bidî û hem ewan hem malbata wan bînî bin gewaşê de. Lê ewa ku zêde der vê dawiyê li medyayê de zêde xwe nîşan dide, ew şîwe ku li derveyê welat jî bi kar dibe. Derveyê welat jî bîna ew hemû demên pêş de ku dest dirêjî dike nav karûbarê welatên derve de, Bi taybet cîranê xwe Iraqê de û Başûrê Kurdistanê bi awayekî wisa reftar dike ew ê şîwê şer dide meşîn ku bi xwe bandor li ser wî welatî hemî hebe weke ew ku bi xwe hakim e wî welatî de. Bi xwe biryara dide, bi xwe gefa dike, bi xwe hereşe dike. Gelo ew hereşê ku li ser Iraqê dike ya ser Başûrê Kurdistan hember Kurdên Rojhilata Kurdistanê heta çi astekî dikare metirsîdar be û heta çi astekî rejîm vê hindê de dikare pêş bikeve xebatê ew karê xwe de. Hûn zanin dewleta Iraqê di rastî de dewletê nîye ku serweriya siyasî bi tewî bi destê wî. Erê bi gorî destûra wî welatê sîstemeke demokratîk heye, welateke ku bi şêwe demokratîk dewlet têne ser kar. Lê diber ku di rastî de Iraq ve xasmayî herêmên şîenişîn çawan bêjin heyat xelweta Komara Îslamî ya Îranê ne. Lê gelek hêzên wabesteyê wê hene wek ku Heşd Şe'bî û hêzên din ên siyasî ye ku girêdayî bi Komara Îslamiyê ne û bê Komara Îslamî heta neşên dewleta xwe jî teşkîl bidin, parlemanê teşkîl bidin. Ewane hemû ew tişt in ku Komara Îslamî ya Îranê wek firset ewê dî kiriye. Komara Îslamî ya Îranê Iraq, Sûriye, Lubnan, Yemen kirine beşek li kûrahiya stratejîya xwe. Ji bo parastina emniyetê xwe. Wextê xwe sala 1998ê Ruhanî li meqaleyeke dûr û dirêj li govara ewa ku dibêjin siyasete rahburdî rahbûrd siyaseta stratejîya Komara Îslamî Îranê de li meqaleyeke dûr û dirêj dibêjin ku ji bo ku şer nekeve mala me de em hewceye li mala dijminê xwe de şer bikin. Ew di vê demê de heta wê gavê stratejiyeke ku Komara Îslamî ya Îranê pêş ve biriye. Xumênî li vesiyetnameyê xwe de dibêjin ji bo parastina temenê ji bo parastina Komara Îslamî ya Îranê her tiştê ku hewce dibî bê kirin. Yek wan her tiştê hewce ew e ku yanî li ew usûl û bingehên destûrî ya ku Komara Îslamî ya Îranê bi xwe jî pesend kirine di wan la bidin. Bo nimûne îdam û serkuta xelkê li nav xwe de şkenca wan yek li wan şaxên ku terora derûnî em dişên bêjin dixwest mayî li derve welat de li du aliya dest bikin. Yek terorîzma sayberî ku li bi şêwan cirbacir de li di rêya torên civakî de dixwazît Opozîsyona Îranê bi giştî û xasmayî gelên bindest yanî netewa Kurd, netewa Azerbaycanî, netewa Ereb û netewa Belûç kêşeyê wan yê derûnî zêde bike, kêşeyê wan yê navxweyî zêde bike. Bi zêdekirina kêşeyê navxweyî de ve bi alîkariya xasmayî opozîsyona navendgera de di rastî de dixwazîtin ewane li şereke rewanî de dijî hew ragirin ji bo ku çi di amadeyî wê nebin ku ewane hem hevdu girê din. Hûn dizanin ku civakek ku hatibîte dewbeşkirin, civakek ku bi sedan sal e bindest bît, bi dehan sal e bi şêweyeke sîstematîk bête serkutkirin, xalê vê yê zeîf gelek zor in. Van xalê zeîf ew e ku. Nuqtê pêwendiya wê netewê diber ku berdewam hatiye serkutkirin, perwerdeya wê yekê ku yeketiya netewî bi dest bînît, yeketiya siyasî bi dest bînît, armancê ew meş bi dest bînît, ew perwerdeye heta vê govê bi dest neaniye û negehiştiya bi astê ku li warê sazî û li warê rêberiya siyasî we ve li warê peymanake netewî ve bigehtiye vê astê ku rejîma dagîrker Komara Îslamiya Îranê neşêtin hemberî wê rastîtin, li curên rêyên curbecur de vê serkutê û wê terorîzma xwe berdewam kir. Rêya dîne vê terorîzmê ew e ku bi rêkirina casûsên xwe bo derewê welat ve ku penaber û penaxwaz û bi beşdarîkirin li meşa de, bi beşdarî kirin li nav kor û komalê wan de hewla wê yekê de ku dijheviya navbera rêxistinên siyasî zêdetir biketin, îhsasê emniyetê li nav civaka diaspora de kêm biketin. Belkî vedîtî bî di BBC de wê dawiyê de dokumentek hebû, yanî belge fîlmek hebû, bi gorî wê belge fîlmê de kesek têtin li welatê Finlandê, yanî kesek tê li welatê Finlandê dema ku xanimek beşdariya meşê diket û bi şêwa Instagramê live diket, ew têtin telefona wê dizît. Telefona wê dizît, dema du gerên derkewît ku ew kese kesekî ku serokê Encûmeneke Îslamî ya Şîên ser bi Komara Îslamî ya li Finlandê ye û yek wan kesê ye ku xetîbê niwêjê cim'e hem li welatê Finlandê ye hem jî li bajarên Îranê ye. Bi vî awayî di rastî de dibe sebebê wê yekê ku dilniyayîbûn, erxayînîbûn û ew hêza birwayê li nav xelkê de bête zeîfkirin û qeyrana birwayê bête xulqandin. Qeyrana birwayê dema hate xulqandin kes baweriyê bi kesê naket. Dema kesê bawerî bi kesê nekir, ew tiştê ku Komara Îslamî ya Îranê dixwazîtin ew e ku bawerî nemînîtin. Hest bi bawerî nemînîtin, vê demê çi cay hewgirtin, armancê hawbeş nekeve mewzûiyetê. Çima? Çimku her tim li fikra wê yekê ne ku li warê emniyetî nêzîkê hev bin. Dema ku nêzîkbûn bi hev li aliyê hêzên siyasî we, li aliyê rêxistinê civakî we nêzîkbûneke emniyetî bîtin, çi ca neşên bigihîne nuqteya muşterek, çi ca neşên bigihîne armancê muşterek û ew berdewamiya ew ku em şên bêjinê terora derûniya Komara Îslamî ya Îranê bi şêweyeke sîstematîk û bernamerêjî kar dide û bûdceyeke gela mezin jî bo wê yekê xerc dike. Belê. Kek Mecîd nav gotinê xwe de amaje bi wê hindê kir zêdetir evê şîwa şer ew şerê derûnî ew ku Îran bi Îranî cengê rewanî Komara Îslamî yê Îranê zêdetir li rêya medyaya bikar dibe. Zêdetir li rêya sosyal medyayê bi ew hêza ku bixwaz ew sermaya ku bixwe taybetî li nav medyayê de danî bi wî awayî diçe pêşî. Gelo ewî nûê şer mirov dikare bêje nûekî şerekî resaneyî terorîstî jî ya ew ragihandinekî bi şêweyekî ragihandinî bi ragihandinekî terorîstî ya ew her ew ku li vî karî de tê pêşî. Rola destgahê ragihandinê di vî karî de heta çi qasiye û Komara Îslamî Îranê vê hindê de kariye pêş bikewe yan na û bo berberekanê gere mirov çi bike? Armanca terorê yanî terorîzm niha vê goyê ew şirovekirin an pênasekirina klasîk hêdî hêdî di dest e. Çima? Çimku armanca terorê xulqandina xof û tirsê ye li nav civakê de. Berê ku torên civakî hebin, xof û tirsandin li rêya danana bomba, li rêya rixandina kesa de dibû. Vê govê rêyên erzantir hene. Li rêya torên civakî de bi xulqandina ceveke ku insan ceveke rewanî û saykolojîk ku insan bawerî bê ku dinekin, insan dijî hevdu rawestin, insan li mihana li hevdu ragirin. Yanî civak bikevite şerê yê ku du de Di rastî de hem rêya erzan ji bo rejîmê ye û hem rêya gelek giran ji bo civakê ye. Di ber ku belkî birîna hatinkuştina çend kesa an çendîn kesa jî bête sarêjkirin, lê birîna hevdukuştina insana, hevdubirîndarkirina endamên civakê piçekî zehmettir bêya tê din. Ber wê yekê terora saybirî ku Komara Îslamî ya Îranê vê bi şêweyekî stratejîk ve bi ciwanî li warê teknîkî ve dixwazim bêjim bikar dibetin bûye sebebê wê yekê ku gelek li wan armancê ku ew dû gerêtin ewane bêne pêkandin. Yek ji wan armanca ew e ku hêzên opozîsyon an hêzên ku xebatê dikin dijî hev du rast in. Vê barê de heta astekê em şên bêjin mixabin serkewtî bûye. Mesela dî ew e ku bawerî di navbera endamên civakê de nemînî ku bixwabin ew jî dibînî. Em dibînî mesela bo biçûktirîn helwêstek siyasî de ku aliyeke em behsa Kurdistanê bikin, Rojhilata Kurdistanê, aliyeke siyasî ya Kurdistanê dema biçûktirîn helwêst dibînît ku ew helwêste ihtimalen rexneyek bête serî de. Komara Îslamî ya Îranê di rêya ertêşa sayberiya xwe, li rêya terorîzma sayberiya xwe de keşekê dixulqinîtin, fezayekê dixulqinîtin ku hemû endamên civakê bikevine canê hev. Wextê ketin canê hev û hindek ew bêjin yanî bilqên mesnûî saz kirin, bew bilqên hubabên mesnûî saz kirin, di rastî de dibîte wê ku û çimku civaka me civakeke ihsasî ye, civakeke hest bi hest kar diketin, bi ihsas û heyecanê kar diketin, bi xulqandina van heyecana hemû endamên civakê, hemû heta biryarderên civakê jî gel xwe dixet û ber wê yekê armanc winda dibît. Dema armanc di wê şîfelê de winda bû, Komara Îslamî ya Îranê li karê xwe de serkewtî bûye. Ber wê yekê ez bawer im medyaya civakî û medyayên Kurdî xasmayê medyayên hizbî erkek gelek giran hene ser xwe. Teşkîlatên hizbî jî qesema hemû hizbên Kurdistanê ne. Erkek giran ser wan e ku yekem ew e ke perwerda medyayê bikin. Yanî endamên xwe û civaka xwe fêrê perwerda medyayê bikin ku çiwan li gel terorîzma sayberiya Komara Îslamî ev serkewtî bikin. Ya duduyê hindek kodên neteweyî pê li derbara bikaranîna medyayê, veşanên li medyayê de hem bi xwe hem bo endam û layengirên xwe wane pêk bînin û ew koda berdewam weke bêjin ethical code yanî kodên exlaqî li berdewam li geşekirin. Bo nimînak em nimûneyekî bêjin. Em bêjin Hizba Elif bo kesek xwe ku weko rêber mêze diketin bo gelek giring e. Hizba B, endamên Hizba B erka wan ew e ku rêzê li wê meseleyê bigirin. Çima? Çimku ewana rêxistinek in, bi xwe wê rêxistinê hin siyaset a hin pêvajo ber çav girine ku ji bo wan e pîroz in. Şikandina wan pîrozmendiyana li rêya bi tehrîka saybiriyên Komara Îslamî ya Îranê dibe bi sebebê ku em berdewam be Kurd bikevine canê şikandina hevdu. Li halê de vê guhê me Kurdan zêdeyî hemû carê me hewceyê bi sembolê ku me hev dixe, me hewce bi hêmayên ku me hev nêzîk dike, me hewce bi wan bingehên exlaqiyê ku me dewra hev kom dike, wana zêde heye heta ew tiştê ku me dijî hev du danîn. Dema ku em geştine mafê çarenûsa xwe me nivîsî, em geştine serweriya siyasî xwe, wê demê em dikarin pirsgirêkî navxweyî bi diyalogê û bi diyalogê gelek tund jî Hel kin ema vê guhê ne wextê hindê ye ku em ser ew tiştên ku pirsgirêka komelê civakî hel naketin. Çi meseleyekî jî hel naket. Mezinbûna kesekî cihê mezinbûna kesekî nagirîtin. Yanî ewane bi xwe nekine pirsgirêk. Çimku sazkirina wan pirsgirêka di rastî de xizmetê bi armancê Komara Îslamiyê ketin dikewine yanî dikewine vê şopê de ew şopa şîpela ku Komara Îslamî ya Îranê de bi xwe xulqandiye. Belê. Ew ku te bas kirî miro hinek yanî aliyên ku hemberî Komara Îslamî ya Îranê ne zêdetir hişyar bin bi taybet li sivî serdemî de ku tu zanî serdemê mêjiyê mesnûî ye yanî ew hemû hêz û aliyekî êdî dikarin hinek tiştan niha de deyxin hinek kodê Bizawên Komara Îslamî ya Îranê dijminekî wiha ku bi hemû awayekî tepeseriya neyarên xwe dike diyar e. Kêm û zêde hatine berçavgirtin. Te amaje bi tişkekê kir ku aliyên hemberî Komara Îslamî ya Îranê rejîma desthilatdar li Îranê jî gere ewî bikin ku ewa ku rejîm hez nake hemberî wan derkevin. Bo nimûne zêdetir bi aliyê hew bin, bi hew re bin, tevî hew bin, medyayê wisa bi kar bibin ku rejîm mifahê lê wernegire. Lê ew rewşa taybetî li şorişa jin jiyan azadî de hinek ceribandinê taybetî hatine dest mirove. Mixabin hinek ne ew aliyên neyarên rejîmê jî mifahê xirab li vê destgahî werdigirin. Bi salê tê ber xelkê bezer dibe ku kijan dost e kijan dijmin e. Bi salê hat tu zanî li ew aliyên pozisyona ew ku dibêjin pozisyona seraseriya Îranê bizawê wisa kirin hinek gotin hinek kelîme hinek kodên ku Komara Îslamî bi kar dibe ew bi kar birin. Bo nimûne ewa ku Komara Îslamî Îranê digote Kurda ûn cudayî teleb in ûn dixwazin Îranê cuda kin û nizanim ew ewa ku Komara Îslamî bi kar dibir ew kodaneyê ku ewan zêdetir mefah lê werdikirin. Wek ku din Kurda hatin bo ew ku aliyê. Hew çeper ku hemberî Komarê Îslamiyê ne, Kurda hinek gotinê xwe, daxwazê xwe, xwastê xwe kêm bûn. Gotin em heya ya kêm jî dixwazin dîsa aliyê din mefah li wê wergirtin. Gelo mirov wana çawa ji hev cuda ke? Yanî xelkekî atî, sade wextê dirûnê be temaşeya sosyal medyayê dike ya here kêm bigire hetanî sosyal medyayê master. Ewana çawa ji hev cuda ke? Yanî bo ew ku ew ku dibêjin hemberekî li hember hemberekî master be. Tu zane peyva tecziyeteleb an cudayîxwaz di rastî de wek dibêjin navê remze serkuta netewên bindesta Îranê bûye li zemanê hikûmeta destpêka hikûmeta Pehlewî heta îro rojê jî derê jî hebûye. Yani tiştê niye ku Komara Îslamî ya Îranê ebdaa wan bît an derxistina wan bît ew berê jî hebûye û heta wê goyê jî dijî Kurdan bi kar biriye. Hêzên hêzên Navendgira ya opozisyona navendgira di rastî de li felsefa vücudî de tenê ji dawiyan ger Komara Îslamî ew e ku kes ew kesên ku li Tehranê bêne guhartin nawerok sîstem her wek xwe bîtin. Yanî belkî kirawatê wan hebîtin ew ew ê kirawatin heta wê goh mela ne emameyê ser wan e ew ê dixwazin kirawatî bên û heman serkutî bikin. Gel vê jî diber ku li şoreşa Jin Jiyan Azadî de ewane çunku dûr piraniya wan hêzên navendgera bi taybetî dûr li civakê bûn. Ewan me zanî bi vê destpêka şoreşê de ewe projeyeke kurdxwaye ne û rejîma Komara Îslamî Îranê belkî bi zûyî bête rûxandin. Ber wê yekê ewane ketine ser vê yekê ku pirsa desthilata xwe li rêya herî kurd de bi kar bin û rêya herî kurd jî ewe bû ku hêzên kurd li dewra xwe kor kinewe. Bi hindek qewla, bi hindek bikaranîna wişên ku di rastî de bênawerok bûn, yanî heman tiştên ku Komara Îslamî ya Îranê digot belî bi şêweyeke zerq û berqtir, bi şêweyeke wişên moderntir, di rastî de hind qewlên naicrayî dan. Helbete netewa Kurd, hêzên siyasî ya Kurdistanê her tim daxwaza wê yekê kirine ku hevgirtineke paneberîn li gel hêzên dine Îranê, li gel hêzên dine neteweyên bindesta Îranê pêk bê ji bo ku Komara Îslamî ya Îranê bê rûxandin. Di ber ku xelkê Kurd tenê bi xwe serê xwe nekarîtin Komara Îslamî ya Îranê birûxînîtin û bêyî rûxandina Komara Îslamî ya Îranê jî ne mumkin e ku netewa Kurd bigihête mafê xwe. Ber wê yekê du hawpeymana geriyan, du ewekî geriyan. Dê mixabin di ber nenasîna dersvernegirtin li dîrokê, di ber nebûna hêleke neteweyî Li pêwendî li gel hilbijartina hawpeymanên stratejî xwestmayî, heta diyalog û hawbendiya di gel hêzên opozisyona navendgera de an opozisyonê xeyrê kurd de, di gel ku me peymaneke neteweyî nîne, bû sebebê yekê ku bûna em bêjin menşûra Georgetownê û bikar çunku menşûreke medyayî bû, yanî menşûrê bû ku tenê di rêya hêlê medya ve hat propaganda bû kirin, li ser medyayê pêk hat, li ser li pêş kamerayên televizyonên Farsî ya pêk hat û li pêş kamerayê jî têk çû. Zemîna wê yekê pêş nehatibû, bi hindek dirûşme heyecana çêbû, heyecanek dest pê bû û heyecan xilas bû. Dema heyecan xilas bû her kes çû mala xwe de û mixabin Kurda wê barê de gelek zerer kir. Ew zerer wê jî ew bû ku ew yeketiya ku Kurda ber bi hêzbûnê dibirin hêdî hêdî ew lewaz bû û îro em mixabin li dewranekê ku bêbawerî di nav hêzên Kurdî de zêdetir bûye vê dewranê dijîn. Belê. Kek Mecîd yekê ewa Weke rejîm hewl dide li bi vî şîveyî şer hember neyarên xwe dikare armanc ew aliyên bi hêz bin hêz ku hêz hene bîna hizb û rêxistinên berçav û dikare xelkî atî jî be. Vê gavê de ew ku ew ku berçav e herçend te bas kir li hem li nav xwe ew ê şerî dike hem li derve jî. Zêdetir wisa diyar e li derveyê welat zêdetir hêzên berçav in, hêzên diyar in. Meselen ew ku li Rojhilata Başûrê Kurdistanê hember hêzên Kurdî ku vê derê binkê hinek binke hene zêdetir hewl dide bi gefan, bi hereşe û gureşe zêdetir xofekê, metirsîkê vê derê çêbike. Lê aliyên Kurdî bi xweşî wisa diyar in hişyartir û agadartir in. Dîsa ez tême ser vê meseleyê bo ew ku rejîm negije armanca xwe ya eslî. Bo ku zerbe li îhsas û hisên mirova dide bo ew ku baweriya eslî biguhere. Bo ew ku xof û nerhetiyê çêke. Di vî warî de hêzên Kurdî bi giştî, aliyên Kurdî çawan dikarin hişyar bin, çawan dikarin bêne tana hizbên xwe, aliyên xwe yê bîr û bawerî ku hene. Ya yekem ez bêjim yek li armancê veşartiye Komara İslamî Îranê ku gela bawer nakin veşartî bidin yani diyar e. Komara İslamî Îranê wekî Kurda hemberî hev didanê. Kurdê Rojhilata Kurdistanê û Başûra Kurdistanê hemberî hev didanê. Bi zexta ku li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê danîtin, li ser Başûra Kurdistanê danît, bi zexta ku li ser Iraqê danîtin û Iraq ji di rêya proksiyên xwe de yanî di rêyan proksiyê xwe de li Iraqê de dixwazîtin zextê ji ser Başûra Kurdistanê wek birîna bûdcê, hereşekirin li ser hêminatiya Herêma Kurdistanê, hereşe li ser nemana şeklê Herêma Kurdistanê dixwazîtin Kurda li hemberî hev danît. Hember hevdanana Kurda di rastî de metirsiya here mezin e. Yani ew cihê ku Komara İslamî şêt bi armanc bi hemû xewnê xwe bigihît ew e. Ber wê yekê ya yekê em Kurd xwest me Kurdên Rojhilata Kurdistanê diviya gele hişyar bin. Serbarî hemû rexneyên ku belkî me Başûra Kurdistanê hebît, hemû ew çawnehêriyê ku me li Başûra Kurdistanê hebît, çawnehêriyê me çawnehêriyê atifî û li ser di ber hesta netewî û niştimanî ye. Lê heqîqeta siyaset, rastiya siyasî û rastiya pêwendiyê navneteweyî hin tiştê dît bêjtin. Em dibî wan meseleyê berçavkin. Herêma Kurdistanê û Iraq xwediyê dewletê ne, xwediyê çarçoveyeke yasayî ne û bi gorî yasayê navneteweyî û bi gorî yasayê navxweyî ew mecbûr in helwestê bikin. Ber wê yekê eger bê tu vêrê bi her sebebekê hin zext bête ser hêzên siyasî an hin em bêjin sinûra ji bo xwesmayê meseleyê medyayî de, weşanê medyayî de, diyarbûn li medyayên Başûra Kurdistanê de wan sinûra danêtin, em minê nabît bi watewê wê danê ku Başûra Kurdistanê dijî me ye an dijî Rojhilatê ye. Em diviya wan hest bikin, mesuliyetê hest bi mesuliyetê bikin û rêyê nedene Komara İslamiya Îranê me dijî hev didanê. Ber wê yekê erka xwesmayê çalakvanên Kurd e yê Rojhilata Kurdistanê ew kesên ku ez bawerim hemû jî niştimanperwer in lê vek me erz kir em miletekî em neteweyeke bi hest in, em neteweyeke bi heyecan in, em heyecanê xwe nekine heyecanê xwe hemiyê bi kar neben û enerjiya xwe dijî neyarê xwe bikin ne dijî hev du. Di gel heyecanê gelek girîng e ku em mentiqa siyasî jî tê bigihin. Lojîka siyasî û rastiyên siyasî hin tiştin ku dişê têgehiştinê û dişê zêdetir halî me bikin. Me vê gorî bi hevpeymana me pêwîst e. Me hewce bi têgehiştinê heye, me hewce bi hevgehiştinê heye û gel vê jî em diviya bargiraniya çalakiyên xwe li nav xwe welata bikin û li diasporayê de em bargiraniya xwe bikin. Xwesmayî li warê navneteweyî de em pirsa Kurd vê goyê derfetê gelek baş e. Pirsa Kurd li Rojhilata Kurdistanê bikene pirseke navneteweyî û bi armanceke bi şêweyekî yekgirtî ne tenê her hizbek bi xwe an her rêxistinê bi xwe bi şêweyekî yekgirtî vê meseleyê bibine pêş wê demê ez bêjim şansê me li pêşerojê gelek tişt e. Xebat netewî xebateke dirêjdem e, proseyeke dirêjdem e ku bi şevekê rojekê bi rojê bi salek û du sala nebûye her wekî heta wê goyê 44 sala tenê hemberî Komara İslamî Îranê hatiye xebat kirin. Berî wê çendîn sala bi dehan sala dijî rejîma Pehlewî hatiye xebat kirin. Hîna em nehêştine armanc. Lê xelkê me xelkekî hişyar e, xelkê me xelkekî têgihiştî ye. Me nefşek taze hatiye ser kar tifşet ku rêyên xwe ciwantir zanîtin û em diviya xwe gel civakê û gel rastiyên dünya îro adapte bikin û xwe gel bidine xwe biguncînin. Em neşin dünyayê gel xwe biguncînin, lê em dikarin gel dünyayê biguncin. Ji bo ku em bidine armancê xwe. Belê. Gelek spas bînerê rêzdar temaşevanê ku bi me re ne li torê medyayî de hatine ser xet û bi me re temaşayî wê mijarê dikin tevî me ne bi tekst û bi ew awayî ku ew dikarin. Gelek xêr bin ser çawa mandî nebin me mijarek heye ku bi navê mijara şerê rewanî cengî derûnî ku li ku li Îranê bas dikin. Bi alîkariya evrê rêzdar kek Doktor Mecîd Heqî em gotûbêj danstandin li ser vê mijarê dikin. Bername bi hemû bîna hemû carê din bi awayekî zindî tê pêşkêşkirin. Li çend. Kanalên sosyal medyayê corbecor de belav dibin li wan Jîna Medya, Me 24 Int û kanalên din. Gelek xêr bên ser çawan biborin eger em bi tekst nikarin bersîwa bidin li dema xwe de. Kekê Mecîd yekek li wan tiştê ku tu negotinê xwe de bas kir gelekî balkêş e em hemû car ser disekirin bi bawerî min yekek li armancên gelekî girîng in bo mirov zêdetir ser bisekine û zêdetir bas bike bo me Kurda jî zêdetir he ew e ew ku çawa bêjin girîng e. Mesela çi dibêjin sosyal bîr ew bîra netewî û kar û xebat li dervayî welat de. Me hez dikir em beşekî li ser vê hindê bisekinin li barodoxekî wisa de rewşekî wiha de ku xelkê me li nav welat ew destê wan tê ew ku karîne û dikarin berxwe didin û li dema xwe de gorî derfetê ku bê pêşê jî zêdetir xwe nîşan didin hember desthilatdariya Komara Îslamiya Îranê dikevin. û li derveyî li derveyî sinûrê wan jî aliyê din ê sinûr dîsan hêzên ku hêzên Kurdî ew şîwa ku dikarin xebata xwe bi hemû şîweyê didomînin û berdewam in. Lê her du alî jî li hember desthilatdarîkî bîna Komara Îslamî Îranê ku bi fêl û bi wan hilê xwe hember dinyayê sekiniye, hember dinya pêşkewtî û modern sekiniye. Lê hêzên derve, hêzên Kurdî yê derve mebesta min e zêdetir. Li rewşkî wiha taybetî û hesas de. Gelo çend dibî bilbilî ew ku gelek agadar in, gelek hişyar bin. Yanî mirov em xwe nexapînin ya rast mirov bêje here ser eslê meseleyekê gotî. Mirov dibîne li sosyal medyayê de mixabin gelek kes her xelkê me, hewelatiyê me gelek ewan bîna ew tişta me gotî kodên hesasê şerê derûnî Komara Îslamî Îranê agadar nenin ewan berçav nagirin. Dema ku tiştek ji aliyê rejîmê ve tê bilavkirin hinek zîrekatiyê mirov bike û bi hişyarî bera xwe bide ewan karê sayberî ku bîna te gotî dijmin bikar dibe mirov zane ewa ji aliyê dijmin ew hate bilavkirin. Ji xwe diyar e wextê dijî Kurd be, dijî netewa Kurd be ne dostê Kurd e wî sa dikin. Lê gelek cara mirov dibîne xelkê me li nav sosyal medyayê de her ewê gotinê, her ewê tekstê, her ewê fîlmê careke din dubare dike û bilav dike. Tu zanî xwe ewa ewa newekî din alîkariya rejîmê ye. Alîkariya ew ku rejîmê kirî û hez dikirî ew ê dibe pêşî. Bo ew ku mirov zêdetir hişyar be, bi taybet bi karanîna sosyal medyayê de, li nav medyayê de xelkê me bi deng û reng çawa zêdetir hişyar be, heger dubare bûn be jî em zêde dubare dikin bo ew ku lew bardoxa niha gelek hesas de zêdetir hişyar bin. Kerem kir. Dixwazim du tişta amaje bikim. Ez bînim wextê bernama me jî zor rê nadetin. Dixwazim du tişta amaje bikim. Yek her çawan mirovek musulman yani kesê ku dibêjin ez musulman im û bi can û dil musulman e diviya pênc ferzê nû jî biket piştî hecê rojiya bigirî xums zekatê biketin. İnsanê ku dibêjin ez Kurd im diviya erka Kurdayetî û niştimanperwerî di her cihekê hebîtin vê cîbicî bikirî. Bê ku me ne tekser bît, bê ku ew eke bît. Ew erke, erkeke niştimanî ye ji bo ku netewa me bike teserviyetiya siyasî xwe, ji bo ku nifşên peşerojî mecbûr nebin wek me bindestî bikişin, mecbûr nebin wek me awareyî dinyayê bin û bê nasname bînin. Ji bo ku pêşveçûna insanî li ew herêma ku em tê de hatine bête tezmînkirin, ew ez bêjim erkeke gelek girîng e. Ya duduyê Komara İslamiya İranê mewca dixulqînitin. Yani dema ez nimûneke bînim dema belê çend sala fîlmek de İranê nîşan dan ku li Aşûra Tasoyê xet berew Kerbeloyê diçî. Kesekî dipirsin tu çi bêje ez ho diçim. Diçiye çi bêje wala nizanim her min kes diçe ez diçim. Yani gel şepola nekevin. Em diviya bi çawa rexnegir her tiştê ku li sosyal medya de tê de belakirin bi çawa rexnegirana bera xwe dide. Teqrîben zêdeyê heftê li sedê nawaroka tiştên sosyal medya de xas ma nûçe û tiştên sosyal medya de direvin ser bingeha rastiyê nînin. û Komara İslamî İranê vê zanîtin ber wê şerekê rewanî ciwan dest pê kiriye. Şerê rewanî ciwan bo wekê ku bi bazara xwe çimku nasî. Bi şêweyekî şerê rewanî dest pê kiriye ku ew kesê ku berdengê wê ne ku xas ma civata Kurdî zû kewne talikê de. Dema ku Komara Îslamî ya Îranê li ser tiştekî bi ciwanî biaxivîtin dibît mirov gumanê bide. Dema Komara Îslamî ya Îranê bînît hindek belgehên ne rast li ser kesekî belav tê de ku dijî vê rejîmê rast e. Ez heta eger muxalifê vê kesê bim an van rêxistina bim navê gotinê Komara Îslamî ya Îranê, belgeyê Komara Îslamî ya Îranê bi xwe bike me milak dijî wê bikar bem. Çimkî vê demê ew belgeyên Komara Îslamî ya Îranê hemberî min jî belav dike de dibîte milak çimkî ew jî rast in. Berwê em dibî vê ewekê bikin yani vê rastiyê berçav bigirin. Ez bawer im hewce ye hizb û rêxistinên Kurdî, medyayên Kurdî li ser çawaniya xwendin ew dibêjin xwendewarî ya sewada medyayî ya sosyal medyayê de zêdetir kar bikin. Perwerde zêdetir bidin. Endamên xwe zêdetir perwerde bikin û bi çawaya rexnegirane çalî bikin. Bizanin kanê ew tiştê ku lêrê de hatiye heta çendê rast e û çend ne rast e. Belê. Kek Mecid ez evna te gotî dema me ber bi dawiyê diçe lê ez xwanin karim ez ew pirsyara dawiyê hesab bikim dîna tu zanî em her zêde nêzûkî salroja destpêka şorişa jin jiyan azadî roja ku keça Kurd Jîna Emînî hate şehîdkirin. Bi ber bi wê rojê ve diçin, wê salvegerî ve diçin li çina xwe ew me bas kirî rejîm bi çi awayekî xwe amade dike û berberekanê dike û xwe hazir dike ber bisekine û hereşe û geş û gureşe û ewana li derveyê welat û naxweyê welat dijî hêzên Kurdî û dijberê xwe dest pê kiriye. Careke din ez hez dikim li ser wê hindî bisekinim gelo em bîna Kurd li rewşkî wiha de ku rengê hindê dide rejîm bi awayekî din amadekariya dike vê carê zêdetir biçe pêşî. Her bizawekî dinî cidî û micid rejîm bi hemberê hêzên Kurdî helbigire. Hêzên Kurdî derveyê welat bi çi awayekî micidtir dikarin bêne pêşî. Kerem ke. Dixwazim min bêjim ez barim niha Komara Îslamî ya Îranê zanî ku hêza Kurdî li Başûra Kurdistanê niye, hêza Kurdî li nav xwe Rojhilata Kurdistanê ye û ewên dereweyî Rojhilata Kurdistanê hemû zortir wek ku dengê wan e, bi gihandina dengê wan bi dinyo ye. Ber wê jî ez barim destpêka şorişa Jin Jiyan Azadî belkî surprîz bû ji bo beşek zor li hêzên siyasî ya Kurdistanê. Lê niha dema wê yekê hatiye ku hêzên siyasî Kurdistanê bi diyalogeke navxweyî, bi diyalogeke niştîmanî hem li ser stratejî, hem li ser taktîk û hem li ser çawaniya cîbecîkirina wan taktîka, çawaniya sazmandan, rêxistina van taktîka de bi şêweyeke hewbeş kar bikin. Yek rastî heye, rastî jî ew e ku çi hêzeke Rojhilata Kurdistanê hêzên siyasî bi kiryar seraserî nîn. Belkî ew hêzane teşkîlatê biçûk an ewê dî li hinde terêmê Kurdistanê de hebin, lê ne bi şêweyekê ku em şên bêjin îdia bikin ku hîç li wan hêza hêzê seraserî ne. Ewane li cihê xwe de hêzê lokal in, çima lokal in? Diber ku hindek navçe hene ku dayra nifûza wan an astê nifûza wan zêdetir e. Ji bo ku dengê wana bigihite seranserê Kurdistanê hewceye platforma hewbeş çêbî di rêya sînerjiyeke siyasî û rêxistinî û civakî de dikarin vê demê hem dayra nifûza xwe a stratejîk qûlayî stratejiya siyasiya xwe û rêxistiniya xwe zêde bikin hem jî bi wê ayî mekariye rêyek nû ji bo xebata xwe pêş ve bin ku gelê me bişêt bi şêweyeke hewaheng, bi şêweyeke bi bername û bi şêweyeke îroyî xebata xwe ber pêş bed û planên Komara Îslamî ya Îranê hilweşînît. Belê. Gelek spas hevrê rêzdar kakê Doktor Mecîd Heqî bo wê mijarê û bo vê carê jî heta nû din her li xweşiyê de bî. Gelek spas bo bînerê ku bi me re bûn tevî me bi teksta bi şîvê ku dikarîn bi me re bûn û beşdar bûn. Heta mijareke din, heta nicareke din her li xweşiyê de bin. Bi xatirê we.